xelefim xelefim. Hawara mîr hawara mîr. Ez xelefê şûvî me. Hawara mîr hawara mîr. Belê dost û hevalên hêja guh nedin dengê me. Dengê me ne xweş e lê em nehatine derekê dîrokî li gundê Xelef. Ez niha hûn dibînin ez dicirifim, ez didim dû şop û koka xwe ez pê kêfxweş im. Em hatine li herêma Şova ku nêzîkê Sêrtê sih kîlometre li ser gundê Xelefê Şovî li Qesra Celo ku jê re dibêjin Xelefê Şovî li vî qesrî ev qesra hûn dibînin. Li vê qesra Celo hatiye dinyayê e li ber roya robara Sîtik jê re dibêjin, Zorava jê re dibêjin. Li vir hatiye dinyayê bi mêrxasî û şêwirmendiya xwe ve dema çûye cem Mîr Bedirxan bi mêrxasî û şêwirmendî û nêçîriya xwe ve Bûye yek ji dengê Mîr Bedirxan û li seranserî Kurdistanê deng vedaye, ketiye strana bi vî rengî ji me re rêçik daniye, rihik daniye, gelek qewl û peyman dane. Ez behsa mêrxasî û şerê wî ê di strana de ji xwe nakim, hûn dizanin ê dîroka Kurdistanê de ji xwe nakim, na wextê rê nake, lê ew Xelefê şûvî, ez xelef im, xelef im. Em hatine ser şopa wî li ser qesra Celo wekî ku hûn dibînin ev jî robarê Sîtik e li Zorava. Bi vî rengî em we silav dikin, haş xwe hebin, haş xelefê xwe hebin, haş dîroka xwe hebin, haş stranê xwe hebin. Gelekî silav mîn xweşî de.